Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, şevên Qamişlokê, şevên germ, şevên xweş dîsa em bi hev re ne. Di çarçeweya dîsa li xwegerînê, xwenasînê, hewldana vejandina deng û reng û giyanên dûr û giyanên nêzîk yên peyva kurdî. Mêvanê me yê vê bernameyê nivîskarê me yê delal Konê Reş e. Ser sera, ser çava bi xêr hatî Konê delal. Spas, spas. Demek dirêj derbas bû, me hev nedîtibû. Mayî li Qamişlokê wilo di bin vê sîwaneya vê azadiya wilo hinekî lerzokî de. Em hinekî behsa xwe bikin, behsa jiyanê, behsa dûr nêzîk. Şîn, şadî, reş, spî. Di wê çarçeweyê de wisa lêgerînekê di bîrê de, di hiş de, di bîranînan de, di kêlîkên wendayî yên vê jiyanê, vî temenî de ji ku hatin? Em bi ku ve çûn û em ê bi ku de herin? Tiştên xweş in. Tu jî xwe netirsî. Madê xwe jî pişkî xweş bik bim, ji bo jî lê germ bibim. Dîsa jî ez pir kêfxweş bûm. Van bi hev re ne. Û hema ez ê helbestê, ez ê ji helbestê dest pê bikim ji bo hêdî hêdî derbasî çîrokê bibin. Kîja sal bû? Çi sedem bû? Ji ku hat? Ev qedera han. Bi rastî wek helbest û nivîsandina helbestê, hûnandina helbestê, ez helbestê dibînim wek nîvişk, nîvişkê gotinê. An ez dibînim hevî tirşê, hevîr ez dibînim ew gotinê kurtik û rindik û wateyek fireh û kûr gava dibêje helbest ew e. Yanî helbest hezkirina wê na bi min re Dikarim bêjim ji mêj ve bû, ji zaroktiya me ve bû. Min dixwest wilo ew gotinê pêşiya gi dihatin gotin, wilo bi şirove hindik bûn, bes maniyê wa wilo kûrî fireh bûn. Ez tê de wilo diponijîm wê çaxê. Ji gund tê? Li gund, belê li gund ji civata me nê gund a odê. Belê vê paşiyê bêtir Gundîkî me hebû, carê li ser bêndera xelk lê kom dibûn, qala cegerxwîn dikirin, digobû qudquda mirîşka, dîka xwe da anîşka wîna ezber kirokî ûmê bû, heya niha jî hîn jî sax e. Qala cegerxwîn dikirin, digot cegerxwîn şair e, cegerxwîn. Kî bû ew? Nezîrê Pitê jê re dibêjin, hîn jî sax e li dodayê. Ez jî yanî lê cegerxwîn çilo ye, çawa ye? Heyan carkê me da dû şopa cegerxwîn, haraxrebî dodam dihatin ber dikana Sa Hecî Salhê Berekat û Hecî Miradê Îsa ber de kamyonan diçûn. Cegerxwîn jî mala wî li taxê bû, di xaniyê Silêmankê Hecî Hesen de bû. Ya zilama qal dikir digot yekî ji Nisêbiyê daketiye Cegerxwîn dîtiye. Ew merivê xwe silav Cegerxwîn kirine. Cegerxwîn jî gotiye ehlen we sehlen. Ji merivê xwe ê ser Nisêbînê gotiye ma ev Cegerxwîn e. Got erê Cegerxwîn. Got na welleh ne Cegerxwîn e. Got çilo ne Cegerxwîn e? Taban ev di wê zarokê tê bîra min. Got welleh Cegerxwîn ev ê ziktelêr û ev ê wilo Cegerxwîn e. Gerek Cegerxwîn ev kul û xemê xemê gi dixwe gerekî zîf wek darikî be. Ew zikê wî nî telêrî Xwedê ne Cegerxwîn. Got yaxî her jêr bî bê Cegerxwîn. Çû jêr got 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 merheba ji te re got ehlan wesehlan. Got ana bira Cegerxwîn. Got welleh Cegerxwîn hebe ez Cegerxwîn im. Got na welleh tu ne Cegerxwîn î. Got ev va çilo kim ji te re. Te nas kir. Wê çaxê ser vî tiştî em rabûn Cegerxwîn û şeir. Çîrok û Te nas kir. Me jî xwest wilo em tiştine em ji xwe re em binivîsînin. Di taliya Cegerxwîn de ez çûm cem Cegerxwîn. Bi rastî mala wî nam nêzîkî hebûn. Salên dawî. Salê dawî berê Berî her Swêdê. Her Swêdê. Ta carkê min jê pirsî, min jî wek xelkê me bi erebî me ji xwe re tişt mişt wilo hewldanin dikirin. Min got Seyda ji ber ku melakê 12 ilmî ye. Di zimanê erebî de gerek pêhlewan be, min got bi erebî zan bêtir binivîsîn ya bi kurdî. Wilo beşişî got bi kurdî. Wîna yanî hişê min xwend, fikra min xwend ino ez kurdî û nivîsandin wilo wek tişkî min yeqîn nekir. Ta vê taliyê. Kovara pêşeng derket a rehmetiyê Samî Ebdurehman bi kurmancî beşekî latînî jî tê de hebû. Ew muqabelen Apo Osman Sebrî tê de bûn. Wilo çend tiştê me tê de belav bûn. Cara pêşî bû wê çaxê belavkirin ha. Cara pêşî bû e. Di pey re di 84 a di 22 oktobera 84 a Cegerxwîn çû rehmetê. Ez wilo ez li ber ketim min dinivîsan ji xwe re min şeirek avêt ser dikarim bêjim. Va Cegerxwînê delalî xatir ji me xwest û çû li dûriyê derbiderî serxwebûn ku la dil bû, navî dengê nav û dengê vî hozanî li cîhanê bela bû weke taxûrê hindoka ew Cegerxwînê kurd a. Wilo min şeirek min ser çêkir ji xwe re. Heyanî di di 40 rojiya Seydayê Cegerxwîn de bû em zanim yek saliya wî ne koçkirina wî bîranîna min tê dixwend jî. Hingê Ezîzê Dawê berpersiyariya kovara Kurdistan dikir piştî wîna wîna şûna wî girtibû. Û wiha me dest pê kir ta sala 88 ez û hevalkî xwe Ebdulbaqî Huseynî me kovarek derxist navê Gurzek Gul. Wê çaxê me helbestê xwe rabû me tê dibela kirin. Ew kerwanê rewşenbîriya Kurdî bêtir ê bandora wan me hebû. A durist ez bêjim cardî di wê hingê sala 83 84 de hatina Celîlê Celîl û danheva folklorê Kurdî bû. Di bin bandora wîna jî û zanîbûna wî wek mamostakî ji xwe di warê folklorê ez profesor doktorê Wexta ku ew hatin 83. Hayê wan jê hebû mesela di dest bi nivîsandina helbestê kiriye û Belê belê. Hayê wan jê hebû. Cara pêşî me gelek tişt min pêr da hevdû Silokoro, Demir Elî, Hizniyê Selîm, heyanî apê min Silo ji doda me anî tişt dan hevdû û min min nivîsand. Cara di 86 a Celîlê Celîl hat car di em lê kom bûn li mala Emşa Qadiro Mihemed Şêxo. Em lê kom bûn, got ka ê tiştê we nî gihevin, we nivîsan keşkûlê we gihevin, ez ê bi xwe bibim, ez ê binivîsînim. Xwedê Ûsif Berazî bû, Seydayê Tîrêj bû, diya ciwan bi halkî bû Şamê hatibû, Ustaz Xelîl bû, Ustaz Hadî Behlewî bû, Bêbuhar bû. Em kom bûn, ê min jî keşkûlik min hebû min dayê. Heya niha cara di me dî ji min re got wa hîn li cem min e. Ew şerê xwe min danî. Min dan Celîlê Celîl. 88 de me gurzik gul derxist, min helbestê xwe tê dibelakirin di wêna de. Di 88 de eynî 88 de jî ew bobelata giha serê Helepçe û Enfala berî wê te dî Enfal bû Helepçe 88 hat û çîk bû. Ew car dî me şerek min danî ey qeder tîrê te dijwar in di laşê min civîn wan tîra tev xwe li dil girt pûç kirin bi carekê tê bi me de hêviyek zû sal ji emrê me çûn bi rev û wiha min dirêj kir ev şer helbestê klasîkî me me çî kir. Wezn û qafiye û. Bê taliyê yan piştî ku em serwextî Qedrîcan bûn Qedrîcanê Dêrka Çiyayê Mazî û helbesta Hor û Şêrhat. Welat û şi'rê wî nîdê û şi'rê Osman Sebrî piştî min dîtin nexasim dîwana Osman Sebrî Bahoz li cem me bû. Ew Bahoz di riya xortkî hevalê me Omerî ji dûr ve gîha destê me ku Osman Sebrî bûye xeta xwenî xweşik danîbû diyarî ji Çeçan Axa Haco re. Çi gîha destê min nizanim ew dîwan jî min da Doktor Celîlê Celîl. Giha me me bahoz xwend ho ha ba hat ba a Osman Sebrî me xwend bêtir me û teban em ser ser wextî rewşenbîriya xwe em bêjin nebêjin me ji zimanê erebî biriye. Ew pirtûkxana kurdî nî dolmend gihe bi tune ye. Ê helbesta erebî nî an û jen jî me xwend. Yanî ev helbestvanê ê gihene me dixwend ser wextî wana jî û Qedrî Can jî me xwend hem jî helbestin Doktor Kamîran Bedirxan ê Nûjeng gihebûn ê Mîr Celadet Bedirxan. Ev giş dibin wek çavkaniyan. Ev bûn çavkanî bûn semyan ji min re yanî ke sebaretî min bûn semyan ji min re. A erebînî nû jî min xwend min got çima mê helbesta a nûh em ê danehînin wek Qedrî Can ji ber ku dîroka helbesta erebî û a kurdînî a nûjen ez karim bêjim a kurdî helbesta kurdînî serbest berî a erebî dest pê kir bi dor deh sala bi hewarê dest pê kir û hewarê jî Mîr Celadet Doktor Kamîran serwextî helbesta Ewropî bûn. Di riya zimanê Fransî, Elmanî, Îngilîzî de Di wê wextê de kon bin tesîra wan. Di wê wextê de di wê wextê de piştî em bêjin gurzek gul ha. Wexta ki Celîlê Celîl wan hatin berî gurzek gul bû yan piştî wê bû? Berî gurzek gul û piştî gurzek gul. Na te behs kir te got keşkûl a ki te dayê destnivîs bûne? Destnivîs. Berî gurzek gul bû. Berî gurzek gul bû. Yanî bêjin wê çaxê helbest hebûn li ber dest heta nî bibin. Berî gurzek gul bû gelkî hat 86 de bû ev gurzek gul me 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 serê sala gurzek gul 88 me kar jêr kir û di û di di ser sala nû de 89 me gurzek gul hejmarekê de. Kesê ku di wê wextê de em bibêjin wisa piştgir Kesê wilo mero li helbestê germ bike. Kesê ku piştgiriya mirovan bike, em bibêjin hinek çewtiyên mirovan hebin, ji mirov re bibêje tiştekî nexweş e bibê ev nexweş e, ev hanê pir xweş e, wek vê binivîs hinek wisa hebûn taybet di jiyana te de. Bi Xwedê hebûn. Ez ji te re rastî mero dibê xwar rûnê û rast biştexil. Seydayê Sedeqe hebû ji Amûdê. Ew jî alîkarî mer dikir wek piştgirekî bû ji me re ev rastî ke ê di Hadî Behlewî Ustaz Hadî Behlewî hebû wek piştgirekî ji me re û Ustaz Xelîl Sasûnî jî hebû û ji dane me re bêje ew wek şêwirdar wek rîsipî ew bûn û Derwêşê Xalib. Alîkarî dikirin. Ana nifşê em bibêjin erê nifşê me Yani yana misen te behsa Ax ax gorbihiştê sedeqe kir misen tê bîra misen çi qêsî kêfa wî dihat wexta yekî misen dest bi nivîsandinê dikir bi kurdî. Ana jî wisa heye em bibêjin yekî nifşekî nû bê û em jî wisa wê piştgiriyê bidin wa. Yan em. Xwedê mamoste ana ez dikarim bibêjim yanî ew qûnax çû qûnaxkê nû dest pê kir. Yanî ne gi rûniştî ye Ehmed Huseynî. Girûniştî ye. Ana Ehmed Huseynî bi keda xwe gi ev bîsîh sal e çi li welat bû û çi dervî welat bû gi ew navî wîna cê xwe girtiye. Di baweriya min de cem kurmancî axêv e ew cem nivîskarên kurmancî axêv navê Ehmed Huseynî ji war giringtir e ji navê Selîm Berekat. Ez yek ji wan a. Na na mebesta min ne ev bû. Mebesta min ana wexta nifşê ku ji me biçûktir. Ana îro li Qamişloyê wexta ku tên ba we ew piştgiriya ku Sedeqe û Behlewî û Sasonî didan wan ciwanên wê wextê ê ku em bûn. Ana em didin wan kesa gelo? Yan em wan dişkînin û ji wan dibêjin. Ez xwazê mebesta min ez vê yekê bibêjim. Hatina Ehmed Huseynî îro li Qamişlê, gava ku xort tên cem te, ew ti her cem yekî, ti silavkê lê bike, ew piştgirtin e baweriya min de. Her demek rewşik wênî taybet e. Ewa berê çû ana yek nû, qonaxek nû dest pê dike. Qonaxa ku ez dirim cem yekî, gelek ana tên cem min helbestê xwe ji min dixwînin. Gelek ana projeyê xorta û keçika hene li cem min, Ji wan lê vegerim ez reya xwe ji wan bibêjim. Ew piştgirtin ji wan a baweriya min. Kon ew mesela lêvegerînê, ew mesela serrastkirinê ji xwe yanî pirsek yanî giran e. Ew jî mesela xwe ber em ji xwe xwe fêrî zimanê xwe dikin û xwe fêrî rêzimana xwe dikin û rastnivîsîna xwe dikin. Ew çawa çareser bû di wê wextê de? Xwedê Mesela xwendinê yan di wê wextê de alîkarî hebû? yanî wek ê kurmanc dibêjin beleko bila pê xwe yo. Her yek dima gê Ekola hewarê. Belê. Gi ekola hewarê gistînadê li ser bik. Bi wê nabe. Belê. Yanî divî bû neçar bû divî bû gramêra kurdî a hewarê Mîr Celadet bixwîne. Min jî her dem û gavta vê kêlîkê jî ez dibêjim ji kesê nû re ez dibê hewarê bixwînin, ronahî bixwînin, roja nû û stêr bixwînin. Belê. Ji ber ku destpêka edebiyatê kurdî yê nûjen Bi wa dest pê kiriye. Di wir de tê rastî Mîr bê, tê rastî Doktor Kamîran bê, tê rastî Osman Sebrî bê. Belê, belê, û Cegerxwîn û Çavkanî Qedrî û çavkanî. Di wê qonaxê de mesela tu pêrgî hinek abû ji ser mesela ji te rû bi rû gotî mesela wallah kon ev şerê nexweş bû. Çi şer? Belê ez gelka ewlo ji mir got. Gelka ewlo ji mir got. Ji wan xeyîdî? Taybetî na bêguman ji wan nexeyîdî min dost û heval bûn. Bi taybetî ew kesên gi bi erebî dinivîsandin. Ji ber ê gi bi kurdî dinivîsandin gelkî kêm bûn. Û ew mamostayê xwe jî gi em bibînin di rojevê de li Qamişlo ew gi hebin kêm bûn. Mesela ez dikarim bêjim mamoste Derwêş bû sebaretî min, Mehmûd Sebrî bû li Hesekê, Salihê Heydo bû li Hesekê, Wusif Berazî bû, Umerê Le'lê bû, Seydayê Tîrêj bû. Sed mixabin yanî rewşenbîriya va kesa jî ev kalemêrê me nike rewşenbîriya wan gelkî tune bû rewşenbîriya ji alî olî de bû oldariyê de bû rewşenbîriya wan î hebû jî ne ser wextî rewşenbîriya erebînî nû bûn û helbesta kurdînî nû bin an helbesta klasîk bin bi tenê ewa kevn bû an arma bû. Bes wek cîlê me ke em ser wextî Bedir Şakir Seyyab bûm, ser wextî Nazik el Melaîkî bûn, Fedwa Toqan bûn, Nîzar Qebbanî û wiha ka. Belê, belê. Yanî jî kor ji kêr kê jî kor nas dikir bê bajarê kê jî kor ji wan a. Belê. Em em wêr em rabûn, me her du têkilî hev kirin. Di vir de jî mamoste Ehmed Huseynê dixwazim gotin kêz bibêjim. Ew kesê ku helbestê bi kurdî dinivîsîne, wê helbestê ji ji kultura du mileta tîne. Kultura zimanê erebî ku tê de bi rengkî fermî fêr bûye û mezin bûye û kultura malbata xwe a civata kurdî a miletê kurd gerek ew helbestvanê kurd bejin bilind be di helbest hûnandina helbesta xwe de di ser helbestvanê ereb de wiha ê li tirkî wiha jî li firsê ez dibînim. Çi di warê helbestê de çi roman be çi şano be ez dibînim lazim e. Ka em wilo tê çi ji me re bixwîne helbestekê wilo a ku wilo bi dilê te be ha. Ez xwe bi xwendevana bidim naskirin. Fermo. Ronasê min tu bi xêr hatî. Destpêkê de min ji xwe min berê xwe da mamoste û min xwe ji bîr kir. Çimkî carna tu heyî û carna tu tune yî. Yanî tune yî û heyî yanî li vir ha. Yana tu her gav heyî. Îca ji bo ya tu bi xêrê hatî. Ser sala ser çava Ronas. Ronas hay te jê hev qurban. Bi min xweş e ez di helbesta bêjim. Ez xwe bidim naskirin. Fermo. Bi bînerên ezîz. Belê. Hem jî ez helbestekê li ser welat ji vê dîwana xwe a. A a a xwenasînê bixwîn piştre mê adin bixwîn. Ji bo hevdû nezeliqin. Kerem kin. Mirovekî kurd im. Ji sala 1514 ve ta roja îro di kul, êş û janê gelê xwe de diponijim. Xemxur û zikêşekî zimanê dê û bavê xwe me. Yekim ji wan kesê goldor malbata Bedirxaniyan dixepêrin. Ez konê reş im. Konê ku stûnên wî bi kuçên ji çiyayê Sîpanê Xelatê, Barzan û Agirî bilind dibe. Çît û berçîtên wî bi zil û qamîşa derdora çemê Dicle û Furat dibe dîwar. Bi hevirmêşa Mûş û Bazîdê hatiye hûnandin. Ben û şerîtên wî ji hiriya berxên şikakan, keriyên koçerên mîran û milan hatiye ristin. Konê gojimûyê bizinên Zozanê Botan, Zozanê Şerefdînê û Çiyayê Mazî Dax hatiye çêkirin û ben û şerîtên wî bi rengê reş hatiye debixdan da ku di rojê de belû diyar be û xweş bê xuyakirin, dinya û alem tev bibîne û bizanibe ku qet singên konê min ji nav xaka bav û kalan nayên hilkirin, nayên hilkirin, ez konê reş im, mirovekî kurd im. Ewa din ji bîra nek. Welato. Nîşan bik ji ber me soz da me wê jî bixwînin ji bo ji bîra me nere. Eger pirsek wisa bê kirin te çi fêde ji şerê kirî? Ji helbestê? Fêda ku min ji helbestê kirî helbest ew çax û dem jêr tune ne ez ê kengî binivîsînim, ez ê kengî wê mir çê bibe. Ez carna ez xwe dibînim Wek jinek avis be, gi tiştek di hundirê wê nadihebe, tebat li min tune ye, ez wilo wek tiştekî xwe min winda kiriye, ez wilo ez gêj dibim, ez xelq dibim. Gava ew tiştê di hinavê min de ditewire ez tînim ser kaxetê, ez dihisim bêhna min derket, wê şevê jî ez têr radizêm û têr fikirim min çi daniye. Ew fêdeyî. Ev fêde min ji helbestê dîtî, giz bêhna xwe pê derdixînim û çendî ez wilo dihisim yanî ew tiştê di hinavê xwe de gava ez gor di hundirê min de tewir ez tînim ser kaxetê wiha bêtir ez rehet dibim. Ew rehetbûn jî bêguman em tev dixwazin emrê me dirêj bi di vê jiyanê de jiyan careke û bi xweşiyê de ez wê li xweşbûnê ez dihisim. Ev fêda ku min ji helbestê kiriye ev e. Wekî di Bêhnan pê der. Kon ji bo helbestê te û kesî we şer kiriye? Ji bo helbestê ha. Ji bo Ji wexta destpêkê heta îro. Heta do. Ji bo helbestê min û kebaniya xwe me şer kiriye. Ez carkê ez û wek min got Abdulbaqî min dostê hebûn. Potîkek wî hebû di sûkê de diçûm cem. Em jî dilbijok in, me dî keçikek rindî ciwanî xweşik hat, derbas bû çem min jî wilo lê nerî û min kir wek midî rewşê ji wê vehat, çav bi kil rû xemilî, bi awirên çavê xwe yê reş çav di min da û milmilî. Di min bihurî ew çû pêş, mam bi dû de serî bi êş, min mêze kir û nerî li bejn û bal û paş û pêş. Min kir çîk ez çûm malê jî min ji xwe re wilo çî kir min ji xwe re dinohirand çî dikir diya zarokê min rehma Xwedê li miriyê we bilê be Ê te jî. û xeber dan jê re ev rewşê kî ye û ez ê niza çawa bikim nizanim çilo bikim û qetand. Ev yek bû yanî ji ber ev tiştê wilo çêbû. Û rastî çav dabû yan wilo henek bû? Tu çi jî? Berhal. Me behsa fêdê û xisarê kir. Di ma warê çîkê de berhema pêşîn a helbestê te çap kir kînga bû? Erê ez me gurz û gul me. Disa ez bîra nekim bibuhirim. Ew helbesta a te got navê çi bû? A te xwend. Ez mirovekî kurd im. Ez mirovekî kurd im. Kînga hatî nivîsandin? Ev sala heşt not û heşt e. Not û heşt. Belê. Ew mesela berhema pêşîn li ku bû? A helbestê ha. A helbestê. A helbestê îşê A helbestê wek min got di pêşeng de bû sala 84 bû. Berhema çapkirî. A kovarê di belav. Na, wek pirtûk. Helbest. Sîpan û Jîn bû a zaroka bû. Sîpan û Jîn. Not û didwa bû. Îca a ev mesela zaroka ji ku hat rastî? A zaroka jî Ji ber ku ez di civatik kurdewarînî orjînal de ez mezin bûm, ew lîskê zaroka gi me dilîstin, ew tiştê zaroka me dilîstin vê paşê di riya zimanê erebî re min ser edeb el etfal wek toreya zaroka min xwend. Yani ez giham li Misrê Ebdultewab Yûsif heyî gi zaroka re dinivîsîn gelkî. Ez giham Sûrî Silêman el Îsa gi gelkî zaroka re dinivîsîne. Tiştê min î zaroka jî hebûn. Birayê min ê herî biçûk diçû medresê. Çû medreseyê ca min jê re digot, got yek, di do, si sê, rabije xew sibê, bişo ser û çav, bik tevger û gav. Hilo min got, min got çima vê nake şerek? Min kir şerek. Ewel şera zaroka ev bû va di vê dîwana Sîpan û Jînê de. Me derxist, me kir dûr û dest min dest pê kir. Dûr min min gotarek ser wêjeya zaroka. Nû zarok bi rastî jî mamoste Ehmed Kurd Di warê guhdana zaroka de ti milet wek wan hatine ne ereb ne firs ne tirk di rojhilata navîn de. Her bibûr her qonax zaroka stranin çîrokin taybet ji wa zaroka hene. Ji ji wextê dergûşê de ne lorî tu bigire ta gi tena tena disekinin te nas kir ez ê herim Mêrdînê ji te re bînim potînê ta gi gidimeşin Çîrokê taybet ji ê roviya ji war tê gotin tiştekî xerîb e. Rabim got çima ez ji war zaroka ez jî bi rengkî nû ez ji war çîk nakim. Bi rastî hingî me hewar xwend. Bi dî Mîr Celadet Bedirxan quncikek di hewarê diveqetandî quncika zarokan. Wî û rehmetî Osman Sebrî her duay zarokan nivîsandî got çima ez jî nanivîsînim. Û wiha min dest pê kir. Taban Silêman El Îsa ke zarokan bi zimanê erebî û Ebdultewab Yûsif li ser wêjeya zarokan li Misrê, min ser wa jî min xwend, min baş xwend. Heya ez ketim ji ber nivîsandina helbestê zarokan re gelkî hestiyar e. Bi vikê ye. Tu xerab dideyne ew zarok wê ser wê xerabûnê rabin. Tu çak dideyne wê ser wê çakbûnê rabin. Ji ber wilo her helbestik xwe min ji du heval sê hevalê xwe dixwend ka gelo wê bandora vênanî a paşerojê zaroka wî çi bi baş î ya ne baş. Ji ber vê yekê nivîsandina helbestê zarokan tişkî gelkî bi vikê ye. Divê bi zanabûn be, gelkî bi zanabûn be. Û wiha min dest pê kir zarokan û ta roja îro jî Ji xwe ew jî mesela vê hayê hin yekî ji derûn û psîkolojiya zaroka hebe. Çi tişt dikare mesela mirov ji wan hez bike bes bi awayekî ew hezkirin jî dikare ziyanê jî bigihîn wan. Bê ku hayê mirov jê hebe. Li ku çap bû? Ev me ez benî li Şamê çap bûyî ber me ser danî Beyrûdê sala 92 a. Ji ber gê qedexe bû zimanê kurdî Sûrî qedexe bû. Dizî çap kir. Bi dizî û qaçaxî me çap kir û perê buha me çap kir. Û me ser danî Beyrûd bes eslê wê ne Beyrûd Şam. Wê çaxê we çend jimar çap kir? Wê çaxê hezar hejmar min çap kir. Hatin firotin. Xwedê heya niha jî li cem me mane û tevî ku ez belaş didim di kitêbê xwe teva de ez bawer bik heya niha dor 12 13 pirtûkê me hatine çap kirin bawer bikin û ser vê ji bînereyên ezîz jî ez dibêjim ez min yek ji wana fêde tê nekirî ji bilî ev pirtûka min î dawî a dîroka Qamişlo ava bi zimanê erebî derketî ew wek soz kê min da ino ez vêna belaş nadim kesî sed mixabin gelek dolmendê me hene û Maldarê me hene. Tê bi kurdî tê bi ji wana re dibê hû bi xwedê bi kurmancî yê. Ma em nizanim kurmancî bi erebî ba. Taban hestê mirov dişike. Gava ki te bi erebî jî bibe wê bê ma tu ne kurdî ma çima te bi kurdî dananiye. Tebî heqê pakêt kî pakêtik vexwanê rojê du pakêta sê pakêta vedixwin û gelek ji wana her şev dirin qel'a rûdinên 2000 û 3000 wereqe datînin. Ema navtêdanê ji bo kirîna pirtûkê ji yekî gelkî zor dibî mixabin. Di wê çarçeweyê de min bibêjin ne a zaroka tenê ev berhemên ku hene yek te çap kirin yek te dibêjin min bibê ha ew hezar yanî êk hatin belavkirin ji wî hezarî yanî li hemû bajaran bûn yan li Qamişê tenê wilo hewl da. Ew belavkirina me çilo bû ca em her tişt bûn. Em her tişt bûn. Divî bû mekteba xanî hebû li Helebê. A Mihemed Hemo. Me nêjiyê birbana wê derê 15, 20, 25 hejmar, 50 hejmar ji me bifiroş. Meselen dostên me li Dêrikê hene, em ê bin ji wan re jî em ê bêtê ji me re bifiroşe ew tê bide hinka. Û wiha li Dêrikê, wiha li Amûdê, wiha Serê Kaniyê û wiha Şamê jî wek Li gor dostaniyê û Ew ew wilo dima. Ê baş e meselen wek van berheman bibêjin çima meselen dibêjin ew hêzên ku siyasî ne, sazî, dezgeh, der, êş. Ana di rewşa îro de meselen nikarin belav bikin û bigihînin xelkê û hewl dayî yanî yan. Mixabin meselen ana ez te wek roja îro me bêjim. Pirtûka min ê dîroka Qamişlo bi zimanê erebî derket û dîroka rojnamegeriya kurdî jî bi kurmancî derket. Çi rêxistina kurdî hebû min ji wana re heyrekê yek bir. Diyarî min da wana. Bi hêviya her yek ji wan ji min re bêje bêkanî deh nesxan em ji te bifiroşin. Kesî negot. Kesî negot. Bi rastî partiya pêşverû wana deh nesxem dan wana dêrekt pereyê min dan min heqê wana. Partiya a wehdê min ji wana re birin piştî mehkê ew jî heqê wêna dan min. Ema ev ê kesî qal jî nekir min jî nema min li xwe danî ma em ê firoşker bin, em ê afirêner bin, em ê em ê ê çapxanê bin, ê çi bin û ne çi bin mamoste yanî. Erê na mebesta min yanî merov bide wan ge ew belav bikin, ew li ber barê wê rabin, yanî ana ev îşê nivîskar çi ji vê çîrokê yên bibêjin bifiroş û li xelkê biger û pera berhev bikin. Mixabin vî warî de kêmayê me pir in. Em ê van munaqeşa bikin di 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 qurzîkên din de yên vê bernameyê ka mesela çapê û mesela belavkirinê û a duyem ya helbesta hebû berhem. Berhem a diwesta dergehê jîn û evînê. Temam. Ka ew helbesta welat bixwîn ana? Ew li ber destê min nemabû. A a welat a helbesta te gozê bixwîn. Ka em guhdarî bikin ji bo wextê me nere wilo bê helbest. Welato. Belê. Qenc dizanim ku tu ne kurkekî li xwekirinê ye, ne jî hozeke pesinandinê ye, tu her tiştî. Tu qedera min î ez qedera te me. Bi ku ve birevim ez ê li te rast bêm. Tu bi ku ve herî tê li min rast bê. Tu sitarê min nînin ji siha esmanê te pê ve. Tu demên min î xweş nînin ji buharên zozanên te pê ve. Siha esmanê te, buharên zozanên te yên min in. Wek goyên her kurdekî dilsoz û xemxur in. Welato, hema carekê rê bide min ku ez bi navê te bîr û baweriyên xwe bibêjim. Tevî ku ez jî kurd im û her roj tîr têne min ji ber kurdîtiya min. Rê bide min ku ez bi navê te destê xwe dirêjî destê xelkên cîhanê bikim û ji wan re bibêjim, Kurd im, aştîxwaz im li azadiyê digerim. Armanca min ser bilind li ser xaka bav û kalên xwe bijîm. Zulm û zora min li kesî nebûye. Bi hêvî ma zulm û zora xelkê jî ser pişta min sivik bibe û nemîne. Mafê kesî min nexwariye. Bi hêvî me mafê min î windayî li min vegere. Ne neyarê kesî me, bi hêvî me kes jî neyartiya min neke. Welato, ez bi navê te distirêm, bi navê te bêhna xwe berdidim, bi navê te xewnan dibînim û bi navê te dinivîsînim ji ber ku tu strana min î. Tu kezeba min î, tu xewnên min î û tu nivîsandina min î welato. Spas. Gelekî spas. Spas Ronasê min. Tu jî bijît. Kon tu jî bijît. Te got a duyem çi bû? A duyem dergehê jîn û evînê. Dergehê jîn û evînê. Jîn û evînê ew jî me li Şamê çap kir, me navê Beyrût li ser danî. Ew 500 nesxe me çap kirin. Mixabin wek dibêje iqbal li ser hebû nema. Nema û hejmarek jî li cem me nemayê min nikarîbû ez wê nav xwe re bînim. Yanî mixabin nema? Nema erê wela. Qey dibê mixabin iqbal li ser hebû. Na wellahî nema. Dost û hevala wilo serbest bû. Taban me dev ji helbestên hunandina helbestê ê klasîkî wek min ser Cegerxwîn û ser êde û ew pala min got ez wana min çap nekirine ji carkê dîwanek heye min yek jî çap nekiriye ji ber min dî heyam hatî guhertin dibê em bi heyam re bin em jî helbesta azad bi a serbest bi kar bin em pê bîr û baweriyê xwe bînin û em bêjin mesela ji derveyî mesela ku em bêjin hat belavkirin tiştek wisa li ser hat nivîsandin. Rexne, lêkolîn. Ez ji wa her du dîwana, ji wa her du dîwana bûn erebî, ev her du bi erebî derketin. Cûdî Cebel Meqasid, Cûdî Çiyayê Mirada û Dara Çinarê. Kurdiya wan heyî? Ji wa her du hatin bijartin. Êgê bi rastî wek şehadakê ji min re, Şewqî Bizêr. Naqidê wêjeyî rojnameya El Heyat de li ser nivîsand. Ji xwe ez kehrebe tune bû ez ê bidim te. Tişkî zo zêde pesnê min da bi rastî min fedî kir. Ez gîhandi min helbestê min dereca Nazim Hikmet û Lorka tişkî wilo çîk şêrgo bê kes bi rastî wek şehadakê ji min re ez ê bidim te tê bixwînî. Kehrebe tune bû zana bînim. Ew şehadak bû ji min re. Wekî dijî ev nivîskarê me ê Cizîrê û ê Kurdistanê jî li ser nivîsandin, li ser dergehê jîn û evînê û li ser a welato û ser vana hat nivîsand, baş hat nivîsand, giş jî min li cem xwe me îhtîfaz kiriye. Hin rexne hebûn meselen te aciz bû ji wan wek kêfa te ji Abzêx re hat? Rexne hebû. Siyamed Îbrahîm bi rastî rexnak çî kir, şaş fêm kiribû yanî ne tê negihîştibû bî ez çi dibêjim. Wîna ekis fêm kiribû û ser nivîsan jî rabû dûrim jê re got, min got mamoste qisdan pê ne ev e, te şaş fêm kirî, xweşik bixwîn, xweşik jê fêm bik, ez bi kurdî dinivîsînim. Yanî ta ez vê ez dixwazim vê xalê ji te re bêjim mamoste Ehmed. Her du wergêrên min yek ji wan Hejar Îbrahîm, tercümanê zimanê Fransî, Kurdî û Erebî ye, te nas kir û ê di jî Îmad El Hesen ji Bilî Bayit nas dikir, şairkî bi Erebî dinivîsîne. Her du jî man heyîrî di wergera tercüme digot zimanê tenî Kurdî gelkî gelkî wilo orjînal e, em dimînin heyîrî em me çilo me çîk bikin. Got bes hin di hene yani tên cem me dibê ka ji me re bik Erebî. Got em çî dikin em dê qey ji Erebî bûyî Kurmancî û ca mêcar jî Kurmancî bikin Erebî. Te nas kir got ê te zehmet em dibînin tê de. Ji ber wilo siyamet fêm nekiribû. Min dilê xwe negirt. Yanî rexneya wî li teksta kurdî bû ya li a piştî wergerandinê bû? Li a kurdî bû. Li a kurdî. Erê. Ez aciz nebûm bêguman ez aciz nabim. Raya wî nayê. Bes rexne gava diwarê wê aciz bike tê xwe çi fikir. Ma ze çuk. Ma ze çuk. Erê erê. Ka tê çi me re bixwîn hêm? Walla ez dixwazim çend helbestên kurd haykoyî. Belê. Derfet hebe ez dixwazim ez wana bêjim. Ka çend helbestên wilo bi dû hev dû de? Kurtik. Belê. Bes hinekî bisekin ji bo min nas bikin ki xelas bû. Ne wilo îmo. Yanî sanîkê wilo li têx navbera wan de. Fermo. Çend wêne. Bahozê ji rewrewkê re got, Bi dûr keve, xwe bide alî. Te xelk bizdandin bi dîtina wan pêlên derewîn. Rewrewkê lê vegeran, ta got sitemkarên wek te hebin, wê xapînokên wek min jî hebin, de ka em ê her du xwe nema bikin. Di do. Dara hinarê gazî dara zeytûnê kir, Wa dara zeytûnê! Çima tu jî xwe weke min tazî û rût nakî? Dara zeytûnê lê vegeran, Heger te zanîba bê çendî tu kirêt û megrûdî yî, te jî xwe tazî nedikir. Qenco ji neqenco pirsî. Papûko! Çi te daye pey qenciyê û zarokên te têr nan naxwin. De hela tu jî xwe weke min bike tê bibînî bê çawa rewşa te xweş dibe. Ne qenc qenco lê vegeran. Ji ber yên weke min kesên weke te hene. Zarokê te para zarokê min dixwin. Ez ê wek xwe bimînim û tu wek xwe bimîne. Ma ne kurdan ji mêj ve gotiye qenc kiro xwe kiro, xerab kiro xwe kiro. Yê bê şerm û fedî gazî birayê xwe yê bi şerm û fedî kir. Çima tu wisa bi kul û xem û êş î? Birayê wî lê vegeran, heger bêbila te bişewitiya bê guman tê jî weke min bi kul û keder ba. Çend kurtepistên haykoyî. Deşt bi dûzbûn û firehbûna xwe diyar e. Çiya bi kûp, zinar û bilindbûna xwe xuya ye. Mirov bi evîn, dilovanî û miroviya mirovahiya xwe mirov e. Dido. Ne giring e çendî ez ji we re bibêjim û bibilînim. Hûn ji min re şor û gotinên şêrîn birijînin, ya giring berdewamiya çakiyê bimîne. Sisê. Çemekî birçî me, di êmîşistaneke bê ber de dibuhir. Û bes. 4. Bela ez bi tena xwe di nav kul û xeman de vejandî bim û kesî din bi min re ne beşdar be. Di dadgeha Yizdanî de. Di dadgeha Yizdanî de min bi têr û tesel bervedêriya xwe kir. Dadyar bi bawerî tev tawan û bêbextiyên ku bi ser min de hatibûn avêtin riswa û mehû kir. Paş ku xêz dibin wan xistin ji min pirsî, Tu çi dixwazî? Ji ber ku min kurdayetî di malbatên mezin û dêrîn de didît. Ez dilbijokê wan bûm û rêzgirtinik wan li bal min hebû. Min jê xwest ku ji du malbatên dêrîn heft bavikan heft bavikan an nifşan şanî min bide, belê çendî min xwe di nav poşmanî û mixabiniyê de dît. Dema ku min di nav wan bavikan de bêbext, keysebaz, keleş, oldar, hov, mêrxas û xwedênenas dîtim. Belê belê. Spas gelekî spas. Em karin berdewam bikin. Dilê te û xwendinê heyî xuya yî. Dilê germ bûyî. Te ez germ kirim. Erê bes em ê hinekî wilo navberekê bidênê di pirsa a a berheman de. Ez wêya ji bîra nekim. Ji bilî wan helbest tiştek hebû? Çapkirî ha. Erê ji bilî wana ev şîhîna şevbihêrkên dîl ev a dawî yê berî du sala derket. Ew li ku? Yekitiya Nivîskarên Kurd Dihokê ji min Dihokê çap bûyî. Û niha jî dîwanek min î nû û ez gelkî ji wê dîwanê bi rastî ez wek perçakî ji kezeba xwe ez dibînim. Ez zan pê ji hinavê me hatî der navê Qamişlo Pol. Ew jî ana di bin çapê de yê li Kurdistanê li Duhokê. Û pêşgotina wê jî pêşgotina wê jî ez wilo serbilind im ji ber ku pêşgotin yekî danî ew yek xweş serwextî jiyana min e û dostaniya min û wîna jî berî 30 salî Derwêşê Xalib mamoste Derwêşê Xalib e. Ez pê kêfxweş im ku ew jî derkeve. Hem jî Bi latînî yan bi tîpên? Taban na taban latînî bêguman ew ştegalî jêr nabe. Hem jî ana li Weşanxana Aram li Amedê ew jî komik helbestê min î kevn û nû û her du dîwanê zaroka şagirtê Bedirxan û Mosîpan û Jînê û komik helbestê din î nû ê zaroka jî digel hev wê Weşanxana Aram li Amedê wê bê çapkirin ez wê jî gelkî kêfxweş im û ji ber ku min pêşgotinik dûr û dirêj min jêr danî ser wêjeya zaroka Gi ew tiştê gi zarok we berî niha min got gi têr derbas dibin heya roja îro. Ji çîroka ez ê herim Mêrdînê qeysa ligê te bigirim ji te re bînim potînê ta bi çîrokê roviya gi zarokan dihatin û ta bi lîskê zaroka gi ser bêndera gi me dîtin yek di do bawer sê çiqla fisê mamo dîno ew di rengê zaroktî diga me dîtin me ji hev dûr digotin pêşgotinek dirêj bi rastî ew jî tê de heye û digel du çîrokên floklorî. Ew jî Kêzê Kêz Xatûnê û Dîko Dîkil Axa. Ew ser daxwaza weşanxana Aram. Divê dîko dîkila xewla ew birî ji çap bûbû ez bal rehmetî Rizo çap Bi rengê xwe. Ji ber ku Aram Gernas ji Amedê hat vê derê got tişkî ser wêjeya zaroka çê dikin. Devikî min jêr got got na a te te ku a te bêjim min û rehmetî Rizoyê ser vê yekê gengeşe di nav me çêbû ser va her du çîroka. Ew rengek ew a di rengek. Belê. Kon heger pirsek wisa bê kirin wisa min bêjin yanî bê Em bêjin wilo mucamele û bê çawa ez bibêjim lo mubalexe û bê nizam çima wilo rû bi rû bipirsim mesela ana wilo tu bi xwe tu çawa rewşê dinere a helbestê. Yanî li rojava ha mebesta min. Li vê coğrafya me û hewldanên ku hene nifşên û hetanî kîjan astê radeyê mirov dikare wisa Hêvî, xewn. Em bi giştî yanî rewş çawa ye? Rewşa helbestê mamoste. Gorî nerîna te. Îro li Rojava her tişt di cê xwe de rawestiyayî bes tiştekî gelkî qenc û çak heye. Ew tiştê qenc û çak baweriya min di fêrkirina zimanê kurdî ye. Taban gava em tişkî em munaqeşe dikin em tiştê Zimanê kurdî tê nivîsandin em munaqeşe dikin neyê bi zimanê erebî. Belê belê belê. Heger berî berî 25 sala di medrese hebûn li cem medresak ew kurdê bi erebî dinivîsînin û ew çend libê gem hebûn me bi kurdî dinivîsand. Ema îro roj ev dibistanê çêbûn komîta fêrbûna zimanê kurdî saziyên zimanê kurdî ev gavek gelkî erînî gelkî ez jêr şabaşê dikim. Ji ber ev xortê gidirin wê bi kurdî be. Helbestvanê menî gihenê jî. Ji ber ku medrese vebûn zimanê kurdî ew zextên ku ser zimanê kurdî hebûn neman û dibistanê zimanê kurdî vebûne her yek rabûye dixwaze ku bibe Cegerxwîn, bibe Qedrîcan, bibe Ehmed Huseynî û bibe êd û êd. Te nas kir ji xwe re detîne. Bes ev giş di baweriya me de peqpeqonk in. Peqpeqonk. Kaniya mezin ê ku bimîne û berdewam bike. Ê bimîne û berdewam bike. Sed mixabin jî bela dilê kesî jî ji min nemîne. Yanî gelek ji xortê me hene bi zimanê erebî bêtir dixwînin, bi zimanê erebî dixwînin. Ew tiştê gelek cara bi zimanê erebî hene ez tişna kurdî ye. Ez kurdî dixwînim ez otomatîkî yen ez dikim erebî ez narim ji erebî hat wekî ken û ji erebî tercüman dikin kurmancî. Ti dî xuya dibe zanin gelek tişt vir Mesela paşxaneyê mesela. Xwedê ji te razî be. Xuya dibe. Ev jî nabe. A di dua. Ew kesê menî gotina ji ferhenga tînin. Ana Salihê Heydo helbestvankî klasîkî serketî gelkî bes gaznê min ji Salih hene gelek gotinê helbestê xwe ji qamûsê tîn. Nuh çê dike dixi dixê dê xera dike bi wêna ji ber xem nake di baweriya min de mamosta Ehmed di baweriya min de em ne dewlet in. Zimanê me heya niha qedexe bû. Em ê li du împeratoriyên mezin cîranê me hene a farisî û a tirkî. Serê 140 ji zimanê farisî erebî tê de ye. Serê 125 zimanê erebî di zimanê tirkî de ye û bi kar tînin. Ê me nexeme ku serê 110 di zimanê me erebî hebe, gava gotina erebî cihê xwe girtibe di riya îslamê re. Kurdê di Iraq û Tirkî û Îran jî gav cihê nexeme. Ne medreseyê me hene, ne unîversîteyê me hene, ne peymangehê me hene. Bela tê de bin, bela gotinê qamûsê dûr bin, bela em xwendevanan necefilînin. Netirsînin. Ena ji me re giring xwendevan giring in anaka. Ev ê dirin saziyê zimanê kurdî, fêrbûna zimanê kurdî bela xwendevan bin û bela helbestê binivîsînin û bela şaş jî binivîsîn cardî qenc ez dibînim. Bes ji nav va refa gişa ma wê çend bi nav û deng derkevin, ma wê çend derkevin mamoste. Û nifşê Saeta wa xweş. Ko nifşê nû çawa ye? Nifşê nû. Ciwan ha ciwan. Li gorî agadariyê te. Ji nifşê nû re jî ez dibêjim Cardî ez dibêjim divê gi hewarê bixwînin, divê ronahî bixwînin. Bê hewar û ronahî tarîxa edebiyatê kurdî nî. Ê nûjen bi hewar û ronahî û roja nû stêr e, bi Osman Sebrî, Mîr Celadet, Dektor Kamîran û Qedrî Can e. Ew giş di hewarê de ne mamoste. Divê wê bixwînin, wê karibin tûrikê xwe dagirin. Gi tûrik vala be tê çi tê çi bîne? Bawerî tune yî. Gava Tirkiyê te vala baweriya min bi te nayê. Divê Tirkiyê te ji kultura kurdî dagirtî be û tu serwextî a erebî nî hedîs bêjî. Ana rojane cerîdak erebî dikirim. Ez ji bo rûpelê rewşenbîriyê ez dikirim. Ka helbest romana erebî Sûrî gihayê kîjan astê, helbesta erebî Sûrî çilo yê, şano çilo yê divê ez serwext bim. Ya mesela ez herim û yek ji me bipirse ka helbestvankî Sûrî nî hevçerx. Êno ka kî ye? Hema me giş me em ê qûna Nîzar Qebanî bigirin. Na, çû Nîzar Qebanî. Ana kî ye? Divê ez zanibim û ez xwe dibînim helbestvan. Divê ez zanibim bê Sûrî de helbestvanê nû kî ye? Ez ji wê riyê di riya rojnama erebî re jî zanibim. Ew meseleyên înternetê û malpera û înternet bi taybetî televîzyon û berfirehiya wan de nabin Ez nikarim Facebookê û înternetê û di riya Facebook û înternetê xelkê bikim. Welayê min çûye Ewropa her roj Facebookê tişkî dinivîsî. Ez karim wîna bikim nivîskar layê xwe. Çênabe ev cihê xwe nagirin ev. Di warê pratîk de, di warê rojnama, di warê rexnevana de divê bê girtin, cî bê girtin û cê çîkirin. Ehmed Huseynî jiyana xwe tev yekî wek te û ez jî me tev ser vê yekê kiriye ki em bê tişt dikin rasmalê me ev tiştê hanê mayî. Ema tu rajî dişe beşa bi destikî û kurda berê gotî çê nabe. Tu mal bide hevdu û tu ede wêjeyê jî bide hevdu welleh çê nabe. Çê nabe hevdu nake. Belê. Taciriya xwe dikin û di warê wêjeyê jî kar dikin. Benî bera tacirtiyê nekin tu dibê. Bela bikin, ez nabê bera nekin. Bê bera nenivîsî. Bes tiştik ser tişkî re heye. Tiştik ser hesabê tişkî ye. Belê belê ez fêm dikim. Belkî ez şaş bim jî ez nizanim. Na ez fêm dikim bi her hal ez jî heneka dikim. Lê projeyên din yên ji derveyî helbestê çi hene? Ana li ber destê te halê hazir. Projeyên din bi rastî ana. Ji bilî ku li Dihokê çap bin wê aramê û. Erê ez anaka Cizîra Bota û hunera Mîr Bedirxan. Ana ev pirtûkek min e dîrokî taybet bi Cizîra Botayê û bi Bedirxanyayê. Niha li cem Eslîxan Yildirim li Londonê di bin çapê de ye. Dor 200 rûpelî ye. 200 rûpelî. A di Ji stêrên welatê qedexe. Ew çi ye? Ji stêrên welatê qedexe sîh kesayetiyên Kurd in. Êgê Rojava ne, êgê xebat û bizav di ber kultur, helbest, çîrok, rewşenbîriya Kurdî dikirine. Ta gi di nav wana de jî yekî Kurdinasek heye Rojiyê Lîsko. Me ew jî kiriye nav de. Ev jî dor 250 rûpelî ye. Belê belê. Ser wana. A dê wek min ji te re got dîwana helbestê Qamişlo Pol ew jî li Ew me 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 behsa yê kir. Lê bi her hal bi hêviya. Yek di jî ez ser zêwê jî bêjim pirtûkek taybet li ser Apo Osman Sebrî. Belê. Ew jî li Diyarbekirê. Jiyana wî helbestên wî. Bi rengkî bi rengê min nivîsandiye. Rengê me ew dîtiye. Rengê min diyalog pêr kiriye li Şamê di mala wî na de min ser çêkiriye. Belê. Bi her hal ez pir kêfxweş bûm. Bi hêviya carek din wexta ku em hev bibînin ew berhem jî giş li ber destê me bin. Em behsa wan jî bikin, em wan jî bidin nasîn. Em derbasî navaroka wan jî bibin. Em hinekî gengeşe û guftûgoyan derbarî tiştên îca piştî wan jiyanek dirêjtir di vê çarçeweyê de, di hundirê vê peyvê de. Spas ji bo yê hatina te nivîskarê me yê delal Konê Reş. Ronas ez ji bîra nekim vê carê jî gelekî spas ji bo yê te jî. Em ê xatirê xwe bixwazin. Ez nuh germ bûm em. Erê bi hêviya bi hêviya hinek pirsê din hebûn ji xwe piştre em ê berdewam bikin. Bi hêviya ku gelek carê din jî hevdû bibînin bînerên hêja spas ji bo yê we, guhdarîkirin, temaşekirina we. Hetanî carek din hevdû bibînin bi navê xwe, bi navê nivîskarê Kurd Konê Reş, her wiha bi lûrjenê me yî delal Ronas spasiyên pir germ, xatirekî pir germ û hêviyên pir germ ji bo yî hevdîtinê. Şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.